Şêniyên Kantona Dêrazorê bi daxuyaniyekê tekez kirin ku ew ê xwedî li Rêber Abdullah Ocalan derbikevin û projeya demokratîk li cîhanê belav bikin. Daxuyanî li bajaroka El Cezrat a Rojavayê Dêrazorê bi beşdariya Meclîsa Bajarokên Rojavayê Dêrazorê, Kombûna Jinan a Zenûbya, Hêzên Parastina Civakî, Şaredariya Gel û Rûspiyên Eşîran hat xwendin. Di daxuyaniyê de berxwedan û têkoşîna Rêber Abdullah Ocalan a li gireva Îmraliyê hat silavkirin. Her wiha komploya 15 Sibatê ku bi destê komplogeran li dijî Rêber Apo pêk hat, şermezar kirin. Her wisa di daxuyaniyê de anîn ziman ku Rêber Abdullah Ocalan ne tenê rêberê gelê Kurd e, lê belê rêberê mirovahiyê ye. Ji ber ku bi saya projeya Netewa Demokratîk a Rêber Apo pêkhateyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kom bûn gel hev. Şêniyên Kantona Dêrazorê di dawiyê de tekez kirin ku ew ê xwedî li Rêber Abdullah Ocalan derbikevin û projeya demokratîk li cîhanê belav bikin.